Niha jî berê xwe dime cem Birêz Ebdulkerîm Mîranî berpirsê Rêxistina Leşkerê Roj ya Partî Demokratî Kurdistan ku bayekî rasterast min rê da ku em bêhtir li ser merasîmên veguhastina term û heta ku bi xakê hatiye spartin bikin. Mamosta Ebdulkerîm dembaş beriya hemû tiştekî eger ti kerem kê ti ronahiyê bixê ser merasîm term çawa hate vegerandin bi çi rengî merasîmên ku bi xakê hatine spartin kerem ke. Mamosta Ebdulkerîm. Belê bira. Eger te dengê min dike dixwazim te ronahiyê bixê ser ve veguhastina termê eqîde bi çi rengî bi xakê hate spartin û kesên ku amade bûn rêwresmên ku birêve çûn kerem ka. Belê bira. Ji xwe destpêkê Bi serexweşiyê li malbata Şehîd Eqîd Husên Hemze dike, serexweşiyê li miletê Kurd hemî dike, serexweşiyê li Pêşmergê Roj dike. Gelek spas. Şehîd Eqîd Husên Hemze yek ji wana bû, ew ê ku ji 2015 were hatibû Herêma Kurdistanê, di nav rêjê Pêşmergê Roj de bû. Bi dehan daîstan û berexwedan û şere de amade bûye. Çi li beramberê DAIŞ û çi jî li beramberê Heşdê. Vê dîmayekê ji egerê nexweşiyeke domdirêj mixabin li welatê Hindê giyanê xwe ji dest da. Ev roj jî gihişte Herêma Kurdistanê û me sparta axê û li mezargeha Şaxkê li parêzgeha Duhokê. Baş e, merasîmên behîdariyê mamosta Ebdilkerîm wê kengî dest pê bikin û çend roja wê berdewam bike û li kî derê bin? Belê. Behîdarî li ofîsa me ye, ofîsa partiya me ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li Domîsê. Ew evro bi saet çarê dest pê kiriye. Belê. Merasîme heta saet heştê bi şev û sibehê jî saet çar e heta saet heştê bi şev. Weke erkekî, wacibekî li ser milê me hemiya ye û vê gavê em ê pêşwaziya mêvanan dikin û û hemî kesûkar û pêşmerge û hevalên wî û hijêkerên wî û malbata wî hemî jî li vê derê amade ne û digel serkirdatiya partiya me rêxistinên me yên Duhokê hemî jî amade ne. Gelek spas ji bo birêz Ebdulkerîm Mîranî berpirsê Rêxistina Leşkerê Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tê bi min re bû.